Silav û rêz, xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem û lê vê hefteyê jî me komeka featureên ciwan berhev kirîne. Lê destpêkê jî dê serinca hewa bo çend babetên destpêkî veguhêzim. Li Laliş dest bi çinîna zeytûnan hat kirin û ji zeytûnan zeytê dirust dikin. Ev sal e li sinûrê qezaya Amêdiyê kesekî berhemekê baş yê silkan berhem înaye. Dubare rêz û silav li hebin bînerên hêja û xweş tivî li her cihê hîn lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Peyamnêrê me li seranserî parêzgeha Duhokê Li vê hefteyê komeka featureên ciwan û serencrakêş berhev kirîne. Em jî dê pêşkêşî hewên hêja xweş tivî kin. Xweştiviyan di ev sala de berhemên fêqî û zerzewatî bi hemî cûrên xwe ve di zorbûnê de bûn. Kesekî li Amêdiyê silik çandîne û silkê wî bi berhem keftîne. Peyamnêrê me bû me featurek li ser dirust kiriye pêk ve vî babetey bibînîn. Navê min Ebdulqadir Silêman e. Ez xelkê gundê Hevind Komel Menteqa Berê Gorê, qeza Umêdiyê. Em felahên teb'an. Zirîetî dikin, hemî newê zirîetî bes ekseriya em silko jî dikin, silko me berî nûke jî hesil dikirin belê alemê qewî hejê nedikin. Vê govê ev e çend saleke alem gelek rexbet û xelkê li ser. Vê co em berfirehtir silko dikin. Yanî vê govê tamama silkê dikin. Çandina van silko ev xwe tova tova silko wekî tovê beqlî û kerefs û tiştê toso. Tova dê bihorê Nevrûzê keyna miştel keyna şitel dê çêbin heta bîta heyvo pênc. Heyvo pênc dê wekî ketê gîzo lê hin teqrîben giriya towan û dê bên zevyo kêlîn û mişor bên xet deyn û dê çînîn dê çovê xwe deynê heta bîta heyvo 10 û heyvo 10 dê dest pê keyn dê firoşîn îne derve co mazin bin hindek bine 3 kîlo 4 kîlo 2 kîlo û heyvo 11 û 12 û heta yek û heta Nevrûzê jî het mînin yanî. Foyê van silko ev xwe fêqeke zivistanî yanî alem hejga silko kulindin û gelek dixtorê evê dermanê Kurdî jî çêkin bêjin baş in bo gelek êşo jî baş in bo însanî nefsa însanî nerm dikin bo sûkeriyê baş in bo zixtê baş in yanî tundî bixwî zararî ne başiya tê de û xirabî tê de nîne. Evan gunda hemiya jê teyên bes van her sê gunda me bi rexê me ser pîrozana Dêreşê ye hevin ku gelek nav in bo silko û gelek berhemekê zêde jî lê têtin û gelek law çêdibin çimku ava wan a tazî ye û tovê wan ê eslî ye û gelek şirîn û dixweş in, qalam gelek hecî dike. Evan silko li bîstan û tînî ne derve û dikeyne kom erdekê huso em sexbêrê wan dikin çimku wextê heke no bîstan û bin dê bîta zivistan dê bîta herî û boran seyore neşêm çinê em neşêm bîne derve îca em tîn nevêre em huso dixir dikeyne serêk û evê mesela dê mehfîkê dê pê dixwedin mehfîkeke huso ber çi dê pê dixwedin do sir nebet zivistan û soreke sir bibet û heke me sar do do Maluma her spêdê êvarî ho dê înîn carek wê sondê ovê ovê lêkin lazim e silk hişk jî nebin yanî het ter bin het ter bin do bêne saxbêrkirin do do xirab nebin. Kîlo 500 ye. Ama yanî yo biya tiştekî ew dî. 500 pê heltir vêre nînin. Îhtîmal li duhukê wero pê heltir bin bez nikma 500 dolar. Mesela wextê bo bo pîro jî dike berî solet 80 jî masıl kirin bes şibet nûke alemê rexbet ser nebû yani ne kirîn û firotin nebû bes nûha Alemek zor hejê diketin. Ev e neweke sorê torî, ev e neweke yê spî, ev e neweke yê reş, yê reş. Her êkê jî tomek lê tê. Hemî jî dixweş in. Izbu'ê coreke em of deyn. Izbu'ê coreke em of deyn. Du izbu'o, sê izbu'o teqrîben huso corekê lazim e tu dermanê heşeratî povê do ev pêşî ku tiştê tosa nemîne pê veke dê. Pêşîkî belgê ton girîtin û dê kirmî bin û dê xiro bin. Gundê me jî henî me sedan bîston û zevê tên bes her hinde bîston û lotirî hinde ko çêdibin. Çunku o xon ferq el gelêk. O xon ferq e. Û silko yanî wextê tu çinî mefîetekê dijî tey beql pê ve çêdibît berk silk. Olam gela heşit ket wekî beqlît bend kene îprox bergê ton. Li Pirsgeha Laliş gelek darên zeytûnan hene û ew zeytûne dihêne çinîn û dihêne hilgirtin. Paşan zeyteka sirûştî ji wan zeytûnan dihête dirustkirin. Bizanîn ka ew zeyte bo çi dihête bikarînan. Felekê ga wextê Emîr Mihem meşa Siûde vêra. Û xwezka min ev wê hingê wê dewrê wê heyamê bê. Îro roja êkê ya çinîna zeytûna û xilmeta zeytûna ku Babê Şêx Şêx Elî pişikdarî di vê xilmetê kiriye û derê xilmetê vekiriye. Ji hemû rexa ve û ji hemû dera ve wê dihatîna vê xilmeta pîroz. Her sal wekî vî wextî xilmetkarê me ji Êzîdxanê hemûkê hazir bin, ji Çiya Şingarê, ji Xetarê, ji Doxata, ji Sirêçka, ji Mehetê, ji Boza, ji Nifêriyê, ji Beedirê yanî gundek namînit hindek xilmetkar cênen. Û xaseten esasa xilmetê xilmetkarê di başik û behzanê ne. Felekê gocarê bi nêrestêrê dezmana. Ev şêf xewl çavên me hermîs kin me hesab û metalê vê dinyayê. Êkî heyva çar her careke dî hosa ev cuamêr ev xilmetkar têne vê xilmetê û ewan zeytûna bine ser mehserê û zeytê çêdikin. Piştî ew zeyte tête safîkirin bene xezînê li hesin dena ciyekî xas û heye ê zeytê ye li wê der tête xezinkirin. Şêrînê hogir û hevalay. Em dibêjin hincê xilmeta mala adiya bike tij dile, dê zû bite miraz hasila wekî mendê şirîf û mendê tokila. Ji te re bijim milkê bab û babîrê te vane lo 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 ahû. Felekê Felekê gotirba Mîr Mihête kola serê wî çiyayî Wezê xulama Kesekî nesax bit herte mala babê feqîr çunke ew destûrê ji wan stînit bêjne bi xêra şîxadî hindek zeytê Em dibêjin wek toberkê leşê me bide. Negotiye bi xwe bîne malê xwe an wezek an. Belê heke her her te ber mala Şîxadî wê zeytê bêşte min cêwrî, bêşte feqîrê li ber qapiyê bawer bike bi destê Şîxadî dê wê zeytê leşê wî bide tu û me baweriyeke mikum wa bi Xwedê û Xwedanê lalişê sura Şîxadê ku ew zeyte bite dermanê gelek êşe û gelek corê têne ser beşerî. De bahwer bike wekî hîşke dinyayê mîr bihê xwe nedîtî û nebînayî lo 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 lo. Felekê Felekê go zamanê şerfenî zamanekî şêrînî li hewa Her kesekî êzidî bêt ew heqê hey muşarekê li gel me biket her bo çinînê û her bo kirina zeytûna û her bo zeytê û çêkirinê çi. Gelek dî şikir tatîn Xwedê xilmetan hazir ken welew ne xilmetkarin bes wê tatîn bi xwe xêrê bikin. Şêmêdî dur mekana Belê dijar kir erda û ezmana. Xweştiviyan asin bi xwe bê seng e û seng û giraniya wê dibîte eger ew kesên asingeriyê diken mandîbûnê bi karê xwe ve bibînin. Peyamnêrê me li sinorê qezaya Berdereş bo me fîçerek li ser karê asingeriyê dirust kiriye. Evî babetey bibînîn û bizanîn bi asinî çi kar diketin û çi berhem diînît. ئایا تەقریبان 25 ساڵە ئەی شۆلە دەکەین. بەرێنگێ خاڵۆم بی شەهاب برا گەورەم لەگەلی بی پشتێنگی ئێمە دەستمان پێ کردی ئەوە 25 ساڵە 26 ساڵ لەو دەورەیە شۆل ئێمە دەرگەیە و گەڕاجە و بەنگەلەنە دەرگێت مەتبەخەن استقبالن ئەو دەرگان ئەو شۆلانە دەکەین تانکینە ئاسن جوملەمان هەیە مفرەدمان هەیە. لە بەردەڕە شۆل دەکەین لە دهۆک شۆل دەکەین بارە پتر دهۆکە قەسرۆکە کەلەک چیە دەورو بەرن بێ ساتە ڕۆڤیەیە دەورو بەر شۆل دەکەین. بەرێ نۆکە لە غێر جێ دەمانێنا لە دهۆک دەمانێنا دەچۆمانە غێرج لە باشیک دەمانێنا پشتێنگێ ئێمە لە ڕەخیبی شارع بیمان ئێرە بەرفرەتر بی لێرە جێ گەورەترمان بخۆمانی تۆ جیازمان مەعمەل چینکۆمانی نایە نەخش پلێتمانی نایە بۆڕیمانی نایە ئەو شۆلانە شۆلمان بەرفرەتر بیە ئیستا هەمی تشت بخۆمانین شۆل دەست و عەمەل هەمی بخۆمانین. شەش نەفەر شۆل دەکەین لێرە شەش نەفەر چار عایلە بەڕێوە دەبەین بدایەت ڕاتب هەبیتن شۆل زۆرە حەڕەکە هەیە ڕاتب نەبیتن حەڕەکە پچەک کێمترە شۆلەکە حالەن هەمی بە ڕاتبەوە گرێ دریایە هەیە مەسەلەن دەرگەیک دەخوازیتن بە تەمای ڕاتبە هەیە بەنایەک دەخوازیتن شۆلیک تر دەخوازن هەمی ڕاتب ڕاتب بێت حەڕەکە دەبیتن و ئێمە چار پێنج شەش نەفەر لێرە شۆل دەکەین چار پێنج عایلە بەڕێوە دەبەین شۆل حالیەن باشە شۆل هەیە بەلێ بەلێ و وەکی دی شۆل تەعامل دەخوازیت لازمە تەعاملت لەگەڵ خەلکیک خۆش بیتن مەسەلەن یەک هەیە مەحتاجە دەیشت حەتا ڕاتب یان مدەی دوای ڤیدی تەعاملمان بە عامەتەن لەگەڵ عالەم خۆشە. زۆرترین شۆل ئێمە لە دهۆکەن دەوروبەرن و شۆل حالیەن هەمی شۆلە ئێڤدارم لە شەبابەکانی خەرج کولیەنە خەڵاس بکەن لە ماڵن خۆیان بڤی حکومەت ڕانەگرن هەرێک بخۆی شۆلەک بکەتن شۆل هەر شۆلەک دەست باویژێ بای خود شۆل دەکەی وەکی دژی شۆل بەعامەتەن حالیەن زەعیفە. باش دەبیتن ئەگەر ڕاتب بدایەت ڕاتب شۆ لێمە گەلک باشە یعنی وەختی ڕاتب تێت حرەکە بعامەتەن دەبیت و بەس من نییە مەسەلەن هەیە چیمەنتۆ دەفرۆشتن هەیە حەدید خانی دەفرۆشتن ئەمن دەرگە چێ دەکەم هەیە چینکۆ دەبەتن. Yanî şol bi amitin hereke zortir heye. Eger ratib nebîtin hereke heye bes ne yek ca yanî heye bes heyekî kêm wekî ratib nîye. Şol yanî li gel ratib baştir e. Bîneran bînerên bernameyê Mîror ev ew fîçer bûn yê peyamnêrêt me li seranserî parêzgeha Duhokê li vê hefteyê bo me berhev kirîn û me jî pêşkêşî hevên hêja û xweş tevî kirî. Ta hefteyeka dî û hindek fîçerên ciwantir û serinçrakêştir bo hev berhev bikeyn bi xatira we.